Hêvayê min tenê hêviya min bû, lê şoreş hêviya hemû gel e, hêviya bêhêviyan û hêvîdaran e. Ji ber vê min biryar da ku ez biçim û bikevim nav rêzên xebatê. Ji bo barê xwe hinekî sivik bikim, min cihê xaniyê xwe firot û vayê pireyên wê jî ez ji te re dişînim. Hinek ji wê yanê 5 dînarên wê şûna ew pireyên te bi deyn dabûn min e û yê din jî ji min re ji bo rojên tengiyê hilde. Nîvên din jî ez ê bidim serokatiya şoreşê. Ez hêvîdarim ji ber windabûna min tu tûşî tu nexweşiyê nebî. Dem baş temaşevanên hêja bi bernameya wêjevînê em dîsal pêşberî we ne. Mêvanê me yê îroyîn wêjenas û dîroknas werger birêz Serwet Tenîz e. Em ê bi hev re hem li ser dîroka romana Kurdî hinekî biaxivin, hem jî li ser romana Jana Gel a İbrahim Ahmed em ê biaxivin. Belê mamoste te bi xêr hatî. Savên nav xêrê dabin. Ez jî xêrhatina we dikim û silavê germ ji bo temaşevanên min. Mamoste Jana Gel İbrahim Ahmed dema meriv behsa vana bike, divê beriya her tiştî mirov behsa wê serdemê bike. Ev roman di çi rewşê de hat nivîsandin. Em ê paş hinekî li serê bisekinin lê carinan ji bo gelek kesan çîroka vê romanê ji çîroka di romanê de balkêştir e. Em hinekî behsa İbrahim Ahmed wek kes, wek rewşenbîrekî, nivîskarekî, siyasetmedarekî û şert û mercên ku ev roman têde nivîsîne. Em hinekî behsa wê bikin, ez dixwazim bûya wê em dest bernameya xwe bikin. Baş e. Niha îro romana Kurdî taybetî a kurmancî li Bakur gihîştiye astekî û bi awekî berfireh gelek roman tên nivîsandin û weşandin, tê nîqaşkirin jî, tê xwendin jî gihîştiye astekî. Lê ji bo ku mirov romana Kurdî binirxîne û rewşa îroyîn fêm bike, bêguman divê meriv hinekî li xebat û keda ku di rojên bihûrî de hatine kirin li wan binêre, hinekî li qodên bingehîn em bêjin ên romanûsiya Kurdî binêre, an jî wêjeya Kurdî a nûjen binêre. Niha ji bo ku em Jana Gel binirxînin û qala kar û xebatên İbrahim Ahmed bikin, yanî îro ji bo îro em dikarin bibêjin romana Kurdî gihîştiye astekî û jê tê qalkirin, jê tê behskirin dibe mijara lêkolîne û gelek xebat li ser tên kirin, êdin em dikarin bêjin romana Kurdî. Lê ji bo ku em ji bo îro bibêjin romana Kurdî û em nirxandinê li ser bikin, an jî bidin ber nirxandina, divê hindekî em li pêşiyên romana Kurdî binêrin. Pêvajoyeke çawa da derbas bêt, pêvajoyeke çawa da dest pê kiriye û em bêjin kîjan hêmanan bandor lê kiriye, em hinekî meriv qala wê derê bike wê baştir be. Romana Jana Gel jî yek ji romanên Kurdî ên pêşîn e, ew e a erebê şemo şivanê kurmanca û xatê xanim û çendên din jî mirov behsa sosyalizmê nekê jî navê ji ber ku belê em qala wan jî bikin, evanê hani ê pêşînin û bi giştî meriv dikare qala modernîzma Kurdî ya jî li nav Kurda rewşa modernîzmê bike, çünkü roman berhemeke modernîzmê ye û merivê gav bi gav wê de bê. Niha di wêjeyê de wêjeya nûjen a Kurdî zêde kevnare nîne, ji xwe li rojhilata navîn bi giştî jî kevnare nîne, tevahiya sazî û dezgehê modernîzmê piştî 1800 tên rojhilata navîn û ji cîranên me em bên Tirka, Farsa, Ereba jî derengî tê bame. Niha piştî Rojnameya Kurdistanê û pêvajoya Stenbolê ew dikarin wek pêvajoyekê bi nav bikin, di salê sî de pêvajoyeke nû dest pê dike. Di vê pêvajoyê de em dikarin bêjin salên sî pêvajoya ji bo Kurdan pêvajoya ji çîrokê gav bi gav em bêjin derbasbûna romanê ye, an jî hewldana nivîsandina romanê ye. İbrahim Ahmed bi xwe jî qal dike divê min 34 de romanek nivîsiye nehatiye weşandin. Çend kesê din jî bi hemana wê heman tiştî dibêjin, an jî hinek çîrokên dirêj hene ku ew jî wek romanên Kurdî tên bi nav kirin.
Yani ev salên sî salên em bibêjin hewldanê ne. Hewldana ku romana Kurdî bê nivîsandin. ji ber wî min di destpêkê de jî got yani carinan çîroka vê romanê ji çîroka hindire romanê balkêştir e ji ber ku ev roman di 56 de hatî nivîsandin, di heftê û di doyan da hatî çapkirin. Kurmanciya wê 40 sal şûn da em bêjin. Nêzî 40 salî şûn da piştî ku Alîşêr Ziya Avcî li kurmancî anîye hatî çapkirin. Yani li Kurdistanê ji aliyekî Kurdistanê heta nivîsek digî ji aliyê dinêke 40 sal mixabin derbas dibe. Îcarê her roj bi bûyereke cuda, her gav bi awayekî cuda. Yani ji bo vê tiştiyan dema ku ev pêvajoya ku te behs kir pexşan ve diguher em bêjin ya jî em bêjin nesir dirêj dibe. Belê ji çîrokê ber bi romanê ve Ji kovaran hinekî derte yani ev wekû te jî kerem kir erebê şemo çawa ku şivanê kurmanca wek romana yekemîn parça parça di kovaran de di pirtûkan de hatibê belavkirin. Ev jî beriya ku bê çapkirin di kovara rizgariyê de şaşûn tê hinekî tê belavkirin. Yani heta digî jê berdestê kurmancan 40 sal. belê. Peki acil. Di wê pêvajiyê de ez bawer dikim her berhemek û her kesekî ku hewl daye di qada wêjeya Kurdî de hinek tişta bike çîrokên teva balkêşin. Rewşeka asayî nîne. Em bibêjin dam û dezgehên berfireh ku ev xebat têda bên kirin nînin. Di pêvajoyên qedexekirinê de, tunebûnê de, kêm derfetiyê de û bi hewldana şexsan, bi xîreta şexsan, xîretkirina şexsan hatine kirin ev jî bi heman awayî ye. Em bibêjin tamam belkî di wê pêvajoyê de li gor beşên din li Silêmaniyê an li başûr derfetên zêdetir hebin. Lê ew jî dîsa em bên wek derfetên Tirkî ya wek derfetên Erebî ya jî Farsî nîne. Di dawiyê de dîsa hewldaneke takekesî û xîretkirineke û ew pêvajoyên qedexekirinê, astenkirinê, nebûna derfetên weşandinê ji xwe bi tevahiya ew ê de hene de pêşgotin an jî nivîsên ku li ser romanê hatine nivîsandin de jî tên qalkirin. û şexsiyeta İbrahim Ahmed bixwe jî kesekî em bên li gel nivîskarî û wêjevaniyê kesekî kareke rêxistinê dike, rêxistinkariyê dike, karên siyasetê dike. û ji ber vê jî dikeve hevsê dertê û gelek kar û xebatên bi wî awayî dike karên dû dirêjin. A di van şer û mercan de ev roman jî hatiye afirandin ji ber wê giring e. Salên piştî pêncî, înca salê piştî pêncî ji bo Kurda dîsa pêvajoyeke nû ye. Rewşeke nû ye. Ev sal taybetiya van salan çi ye? Taybetiya van salan careke din ji bo Kurdan derfetên em bibêjin xebatê dertên holê. Lê nifşekî nû êdin xebatê dike. Ev nifşê nû jî nifşê ku dibin bandora fikr û ramanên sosyalîzmê de maye. û ji aliyê wêjeyî de jî dibin bandora realîzma civakî ku jê ra dibêjin. Bi piranî jî em bên li Sovyetê ku berbela bû û bandora xwe li kesên xwedî fikrên sosyalîst êdin jî dikir. Bi wî awayê dikir û İbrahim Ahmed jî kesekî bi wî awayê Ereb şemo em dizanin ev di nav wê xebatê de bûn. An jî romana pêşmerge bi heman awayî tevane heman pêvajoyê heman fikrê em bên heman nizanim meriv dikare wek dibistanekî wek ekolekî bi nav bike neke lê qeneve şert û mercê serdemê wek hebin û ev fikir bi awayekî nû Kurd em bên nêzî wêjeyê jî dibin, nêzî civakê jî dibin, pirsgirêkên siyasetê jî dibin û ev bandora xwe di xebatê wan de ev dike nîşan dide. Jana gel jî jana gel de jî meriv vê yekê dibîne. Yani kesek ku romanê dinivîse tenê kesekî wêjevan nîne. Ji bo teva wan dibin. Gelek xebat û karê din jî di berra dike. Min ê ji ew bigote yanî dema mirov li cîhanê dinêre ya ji li wêjevanên niha dema mirov dipirsê daxivê dibêjin nivîs karekî dî di ber xwe de qebûl nake. Nivîskarî yani divê mirov wek karekî duyemîn ya wek em bêjin karekî kêfî ji bo dem derbazkirine ya jî nizanim tişkî bi wî awayî na ji nivîsê re bi rastî jî serî de dilek mejiyek daxwazker û demeke pir zêde lazim e ji bo
خباتê. Lê ev kesin ku te behs kir Erebê Şemo, Rahîmê Qazî, İbrahîm Ehmed di heman rewşê de, di heman hema bêjin di heman 10 salê de em bêjin, serdemê de em bêjin di ber nivîskariyê re gelek karê din kirine. Heta merov dikare bêje di ber gelek karê din de nivîskarî jî kirine. Ev nivîskarî jî ji ber ku meseleya xîretê, ji ber ku meseleya ew jî parçeyek wekû te jî kerem kir ji rêxistinkirinê civakê dibînin guherîn û veguherînên ku dixwazin pêk bên di nav civakê de hinekî jî bi berhemên xwe yani em bêjin wek broşür, wek bülten ya wek em bêjin daxuyanî bangewazî ne jî hinekî pirtûkê wan. Dema mirov ji alî wêjeya nûjen a îroyîn veya ji dema mirov li gor standardên cîhanê lê dinhêrê mirov hinekî ji ber van meyîniyên em bêjin, ji ber van gelek kar û barên di ber vî karî de mirov tiştekî zêde divê mirov ji wêjeya Kurdiya wê serdemê hêvî neke. Lê dema mirov lê dinhêrê ji aliyekî ve bi awayekî pir xweş, pir têr û tijî serdema xwe ragihandine, serdema xwe vegotine yani. Em bêjin ji alî teknîka romanê ve li ser jana gel em ê li serê biaxivin em bêjin pêncî karakterî zêdetir karakter hene, hemû karakter bi devekî de axivin yani ji alî vegotinê ve ji alî honekê ve ji alî mekan û karakter û nizanim çi ve mirov dikare hinek tiştinên li derveyî wêjeya ku tê pênasekirin mirov bêje lê li gor min bixwe ev dibe wek kêmasî ya jî wek tiştekî bi vî rengî nêdîtin yani serdema xwe bi awayekî xweş ragihandî û di hindirê wê romanê de hem hêvî daxwazên xwe hem divêtiyên ji bo gelê Kurdên wê serdemê û gelek tiştên din jî hatine gotin. Ez dixwazim hinekî em ew ê jî bêjin yani Erebê Şemo me got Rahîmê Qazî, İbrahîm Ehmed sê kesên ji hevdû ji ber ku min serî de dema pênasekir min bi taybetî got dîroknas jî ji ber ez dixwazim vî tiştî jî bipirsim yani ji hevdû ew qasî dûr yani jana gel dema digîje berdestê kurmancekî di 40 salî de bi zorê digîje berdestê kurmancekî haya ev teqîna wêjeyî ya ku wê çaxê çê dibe ev romanên ku dertên holê haya wan çi qasî ji hevdû heyî têkiliya navbera wan çi ye tu dikarî li ser vê jî ji me re çend tişta bêjî. Têkilî em bin ji aliyê ew ê be. Ji aliyê Başûr û Mehabat û ji wêrê derbasî aliyê Sovyetê ve di wê xetê de têkiliyek kêm zêde heye bi taybetî pêvajoya ku ew nîvê Bakûrê Îranê ji aliyê Sovyetê ve tê dagirkirin û em bên di 46 da gava ku Mehabatê ava kirin û bi wê re ew têkiliyeka rewşenbîrê Kurdan bi ew re heye bi Sovyetê re heye. Lê heman têkiliyê ji wî ew ê em bên ji bo pêvajoya Hewarê û em bêjin kesê li derdora Şamê û Helebê Beyrûdê heman têkilî ew nîne. Romana Erebê Şemo şivanê kurmanca ji piştî ku diweşe tê weşandin bi çend sala bi zorê ser Fransayê re hê digîje Beyrûdê û digîje ew ê. Têkiliyeka ku em wek îro bifikin têkiliyeka wisa nîne. Lê ji alî ew ê be, ji alî ramanî ve li cîhanê çi dibe, çi nabe, çawa dibe ji wê alî ve haydariyek heye. Yana têkiliya lezgîn a înternetê a îroyîn ku meriv xwe di deqê da digîne her tiştî û her tiştî haydar dibe têkiliyeka wisa na. Lê têkiliyeka haydarbûna ji ew ê. Ji fikr û ramanên ku li cîhanê belav bûne. Têkiliyeke bi wî awayî heye. Em bên di dema Mehabatê de gelek berhemên em ê ku li Ermenistanê li Sovyetê hatine ew kirin hatine gihîştine Mehabatê, gihîştine Başûr. An jî di dema Mehabatê de li Mehabatê bixwe ew tunene yani berhemê afrandî tunene ji Başûr gelek pirtûk û weşana ewa dibine wê dirê paşê ji xwe çaphane li wêrê tê ew kirin. Yani têkiliyeka wisa kî çê dibe. Lê em bên têkiliyeke de asta rewşenbîran da têkiliyeka wisa berfireh ku bandorê li teva civakê jî bike nîne. Rewşeke vê lê ev heye ji ber ku li piraniya cîhanê fikra serdest fikra sosyalîzmê ye û Kurd jî êdin ji wê haydarin şu gelek xwendekar çûne û hatine û têkilî hene an jî rêxistinên sosyalîst li nav Kurda da jî
avabune bu avay tekiliyekeye haydarbunekeye o pişti mahabate ev xwendekari Kutşinin Sovyeti û çûyîna wê derê êdin bixura haydarbûneka zêdetir berhemên êdin cuda ew kesê ku vedigerin rewşeke cuda dertê holê lê teqez divê dîsa jî em wek têkiliyên îro û fikra ku îro têkilî û sakiye min divê dîsa jî em wisa nefikirin. Yani ev romanek tenê nîne hewldaneke. Hewldana hinekî veguherînê jî mirov dikare wî awayî jî bêje li ser debasa Sovyetan kir piştî ku İbrahim Ehmed jî bi Mela Mustefa ra dixebite piştî ku Mela Mustefa vedigere yani di Partiya Demokrata Kurdistanê da sekreteriya giştî jî dike piştî wî ji hevdû diqetin û em bêjin partiya xwe ava dike. Heta dawiya Emrê xwe jî bûye awayî dixebite. Yani bi awayekî çalak di her qada jiyanê de kesekî ku bi awayekî çalak di asta pêşengiyê de em bêjin xebitî ve bi rastî gelek berhemên din afirandine lê ev roman ku ji alî her Kurdî ve tê nasîn û divê bê xwendin ji ber wê yekê me jî gotin bi taybetî li serê bisekinin. Ew heman tiştên ku me gotin ji bo derketina pexşana Kurdî em bêjin çîrokên yekemîn, kovar, hawar, gelawêj, rizgarî gelek kovar dertên û di van kovaran da em bêjin. Tê weşandin beş bi beş. Tovên van romana jî di wan kovaran da tê weşandin. Ev nifşê hawarê em gelekî behsa wî dikin ku niha jî em bêjin hem di xebatên ziman de hem di xebatên wêjeyan nûjen de nifşên hawarê wek ekola em bêjin bingehîn a wêjeyan nûjen tê dîtin ji bo kurmancan. Ji bo soranan mixabin niha hîna jî ev rewş didome li gel ev qas derfetên ku te jî behs kir hene di navbera soran û kurmancan da heta gelek caran di navbera kirmanc û kurmanca da ku di navhev de dijîn têkiliyek xurt tune yani mirov dikare li ser vî tiştî çi bêje yani ji alî ji ber ku em behsa kesekî rêxistin kar em bêjin dikin û dema vê pirtûkê dinivîsê dibêje ji bo xwendewanên doza rizgariyê diyarî wan jî dike ji bo em bêjin hinekî wesêta wê jî ev wesêt çawa pêk bê bigîje hemû xwendekaran cana gel jî bigîje wan em bêjin ji wanê kurmanca jî romana nûjena pîro hatî nivîsandin jî. Yani mixabin di wê derê de yani meseleyeka hîna çaresernekirî heye. Tenê ev na gelek berhem. Gelek berhemên ku tê weşanin çi bi kurmancî soraniye di qada xwe da sînorkirî dimînin. Ev tenê pirskirêka wêjeyê nîne. Pirskirêka pêknehatina hişekî yekkirtî ên Kurdayê jî. Yani cîhaneke yekirtî dernayê holê. Ez karim bibêjin ku bandorê li kesê ku dinivîse nivîskar bi xwe jî dike. Ew rewş nivîskar jî sînordar dike. Yani sînorekî datîne pêşiya wî. Ew bergeha xwe zêde fire nake. Yani ji ber vê rewşê em ê soran di qada xwe da dimîne ê kurmanc di ewa xwe da dimîne. Ev jî dîsa bi wê vegirê de yani divê hewldaneke dam û dezgehî hebe ku wê veguhastinê di nav zarabayan da an beşan da an bajaran da ew bike. Yani em bên ew hewldana li Silêmaniye çiqa bigîje Amedê, Hewlêrê çiqa bigî Amedê ya Avra çiqa bigîje wê çiqa bandorê li wê derê bike. Ev pirskirêkeke neçareserkirî ye û ku divê bê çareserkir pirskirêkeke bingehîn e. Ev ya êdin rewşa siyasî heye, rewşa alfabeyê heye û gelek hêmanên din heye meriv dikare vanê hanê bibêje. Lê tevî vê jî hinek berhem. Em bên sînor derbas dikin ya jî wê qadê tevê bikin. Mesela yek şêşana gele em bên di sînorê soranî da nemaye. Bi derengî ve jî nemaye û ew biye. Bi kurmancî jî û zaravê din jî hatiye weşandin û em bên hemû xwînerên Kurdî ya jî Kurdî dixwînin haya teva jê heye. Lê ev divê îro jî û ji bo berhemê ku îro tên afirandin jî ev tişt hebe.
Jana gel belki ji ber ku me got qodeke bingehîne hewldaneke giring e ku ji xwe tê zanîn serî de ne weka ku em bên li Kurdistanê derbas bê li Cezayirê Cezayirê, derbas bele. bê û çîroka wê nemimkin e meriv tevî dirêj bêje yani di wan şerta ji ber ku wan şertê mühim de hatiye afirandin û roleke giring lîstiye belkî em bên wisa ew sînor derbas kiye lê gelek berhem ya jî piraniya berhema gelek ne piraniya berhemên çi bi soranî çi bi kurmanî tên afirandin wî sînorî derbas nekin ev pirsgirêk e ew jî yani dîsa damû dezgeh dikarin çareser bikin hewldana kesa têra çareserkirina vê ew ê nake bê pirsgirêkê nake yani ji bo vê pirsê meriv dikare vîya bêje بله نها ما ام بيجن ديروك و چيروك ديروك رومان ام دناف هف دادچن دما يعني رومان ديروكي د وجه كردي دا گلكي كي من جاليه كيوا لي جاليه دم و مروف لدن هر برهمك هنكي ديروك كي ود بيجه كو جانا گلجي يك جوانا كو پر خوش و هوای کی پر عالی سردما خو رادگینه حتی روزانه ایروژی کسی که جانا گل بخوینه درباره و سردمه دا جیانا کردن و سردمه دا سلیمانیه دا خودی گلک آگاهی دبه نه اف پرسه که کمروف جه نویسکارن رومان دیروکی ده پرسه یعنی گلو پرسه که کلاسیکه یعنی اف لیکولین و خباتن لسر دیروک کرنه که اف رومانا دیروکی بنویسین یا رومانا هولدانا داخوازا نویساندنا رومانا که دیروکی کریه که مروف به لیکولینره که دیروکی یا دور دا چه لپیشیا چیه کیج که زایه چه زایه براستی مروف لور پرسکه یا جی امین خالکه بنگهین هه که ویژه جی و هولدانی دن تبا دیگر نباخو پرس اوه از همه یک از همه از چواکی ها ببم و از وی هبونی چه آوای نشان بدم بریا سیاست بریا ویژه بریا هنری فلانی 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 نه اف هولدان جی هولدانه که تنی ویژه نینه هولدانه که از همه از جوال ورم وک همو جواکک لیور هیا جواکک دیجی زمانی وی هیا هولدانی وی که ام دوان شرط مرجع فکرم کردیل گلک چه قدخیه انجام وی درته یعنی پرسکه بینگه هینتره تنه چارچوبه ویژه دا نینه از کیمه و ادخوازم بر بکوبا بمشم شو مگو دبن باندورا رئالیزمی ده هات یعنی مثلا شو تایبتی یک شیء و شیار کردن جواکه بری جواکه بده درکی جواکه برب آلیه کی و ببه رنگ کی بده کی گیان کی بده کی بگینه درکی بگینه ام بن بکه ماسی آستا ام بن جواکه جهانی این و روزی شو اv کیه yani ev arman veşari ancak avaki aşkere teda diyare u evci eve yani emci dikarın romanı benvisin çünkü emin li cihane alaba ve gotini asereke çiye romanı ad asta heri jorda enci dikarın viyabikim ez heme elvrame نها از همه ابراهیم احمد در رومانی دا چقدر هی یعنی لهنگ سرکه رومانی جامر وک سیا ابراهیم احمد یا جی ام بیجن گلک هیوی و گلک کار گلک پرس لجامر هاتنه بار کرن اف تشتین کتا گوت یعنی نویسکار دخوازه راگهینه دخوازه خوابگهینه جواک خوینه ران جیهانه پر تشتکری سوی جامر بله حتی گلک جارات سریده جی من گوت کاراکترین رومان پر جه بدوه کی دا آخوان یعنی کسی که خونده جی کسی که نخونده جی کسی که ام بیجن لقهوه یا جی لجیه که عراق و خور جی ام بیجن شورش کرده جی همو بدوه کی به زمانه کی یعنی ابراهیم احمد زمان خود کری دوه هر کسی یا پرس خود کری دلی هر کسی میجیه هر کسی ویتشتی مرود کرده چه آب نرخینه ev nırxannavi ebe yani
لگور باوریه جواب کردم دنبال گهرین و گهرینه دایه و اف گهرین و گهرین بر به پیش ویه و اف گهرین و گهرین اوید آسته کیده ام بین گهرینا بنگهین آجوا که آزاد سوسیالیست پک بینه لگور اوی او کیه اینجا در رومان داش خمرد بینه یعنی جوا که پرست فودال هیه دولت هیه ایک هول دادن جوا که نوجن آوا بکن هنه کسی که تو علاقه خود نخوازم تشتکی بکن هنه کسی که ویالینه و لویالینه هنه یعنی همو رنگین جوا که خود تدکاری تیدا ببینی و لی مجرد سرکه ام بین جامر جکو هاتیه که داری او گاو بگاو چوا گوهریه یعنی جامر دا دست پیکر رومانه دا و داویا رومانه دا همان کس نینه و دوید پیواجوه که دا درباس به و او پیواجوش خود درباس مونه یک بی یک لگل و گهارینا جوا که جی و ام بین گرنین دولت ایوه چاخی سردستان اوانا تب لگل هب آوه و وان تشتان تبا کریه که جامعه بگهره و بگه درکی و گیهان دیوه داری بله یعنی جامر کسک کمرو کاری دو درج لسری بسکنه به هر آوای در رومان ده سه هفت جامر هنم روفت کاری بسا بشه یعنی جامر کل ماله و هفجیناوی دناف جیاده و دکه کزاروک جرا چه ببه و به وی تشخلا روزانه یا جیانی خداوی کچه و لبر لپیرکه که دیگر هم بجن جامره که وی جامره که هم بجن شاشی هموسا بجن تی گرتن و دکوی گرتیگه هی دی گرتیگه دا خواب پیش تخه هم بهتر درفت بینه که جواکا خو ناز بکه روشه ناز بکه شورش ناز بکه و جامره که گلک هیوی لیتین بار کرن یعنی جامره که تسری دا شاشته ناسین لید داویه دا پشتی کوی جایش گرتیگه هری درته جامره سیمین هم بجن او گوهرینا کد گرتیگه دا چه بوی پیرا و پشتی کش گرتیگه درته دناف جواکه دا هم بجن وی گوهرینو پی دوی آب شورشه و دبینه و جالی کی و هستن وی تاکه کسی او پاراگرافا کمت سری برنامه دا جخواند جالی کی و هوای وی هستن وی تاکه کسی جالی کی و گلی وی شورش اف هر سه جامر یعنی با استاتیه که نویسکار جالی نویسکاریه و با استاتیه که اف هر سه جامر با هایی که خوش گوهرین آوان و گوهرین آوان گوتی تو چید بجی جامر کیه؟ نه yani şu hostaya romanus Ahmet İbrahim duye dedi. Yani lehengevi em bin mego Armanca ki dede peşya xwe guherîn ve guherîna civakê ve bêje lêl vir da em bin bu awakî wisa rijî û bê reng ew negotiye. Camer kesekî ji nav civakê ye. Kesekî zindiye, bi can e, bi goşt e, nav civakê da dijî. Weke her kesî xewnî wî hene, xeyalê wî hene, daxwazê wî hene, hêviyê wî hene û bûya wê bi derdora xwe re têkiliye. Yani kesekî em bibêjin wisa tenê çêkirî na. Kesekî ku baş lehengekî ku baş hatiye afranin ku serdema xwe em bên dinimîne, nûnertiya wê dike û gelek camêr hene. Camêr gelekê di wê wan pêvajoya da derbas dikin, di wê rewşê da derbas dikin hene. Camêrê destpêkê kesekî li mala xwe, di halê xwe de. Li debara xwe ya rojane, li jiyana xwe ya takekesî difikire û li derva rewşeke cuda heye, lê li mala wî rewşeke cuda heye. Em bên heta ku nakeve navê jî zêde pê re eleqedar nîne. Lê piştî em bên bu awakî tesadüfê ve jî belayek tê serê wî û bi wê belayê gav bi gav em bibêjin diguhere ve diguhere û paşê jî dertê bu awakî din. Li vir tenê ew sê camêr tune ne, sê mekan jî hene, wê jî ew bikin. Yek mekan bajêr e, ku ew bajarê hatiye vegotin, dibe her bajarekî wê serdemê ê Kurda be, yani dibe Silêmaniye be, dibe cîkî din be, dibe lê reng heman rengê çi ye? Desthilatdar hene, her der serê her kuçeyê hatiye girtin û xwe pêşandan hene, nerazîbûn hene,
em bên kesên ku li ber xwe didin dixwazin rewşê biguherînin hene û ku xwe taybetî jî ê ku karmendin memûrin û dixwazin xwe biparêzin û zêde belayek neyê serê wan ku serî da camêr jî kesekî wîsakî ê wîsakî hene û em bên leşker û polîs desthilatdar ji xwe ew in. Bûyî awayî heye. Rewşa zindanê ew ji xwe mekanekî cuda ye ku bi tevahî em bên dewlet desthilatdariya rejima Iraqê li ser e û ew pêvajoyê ku tê de tên jîn êdin ew nake lê mekanekî cuda ye. Mekanê Sisiya jî piştî ku êdin ji bajêr dertê em bên qadên rizgar bûyî, qadên bin destê ji derveyî desthilatdariya dewletê de her çiqas wek qadên ew ê. Qadên gundewar bi piranî di romanê de bûyî awayî ye lê hêdî hêdî ew ji xwe ew bandora xwe li bajêr jî diginin ji bajêr jî qutinînin ji em bibêjin ji çiya ber bi bajêr ve her tim ew têkilî heye çûyîn hatin heye ev sê mekan û sê pêvajoyên cuda ê ku camêr jiya ye û divan her sê ewa da lê weka ku min got yani ev her sê mekan dibû ku kîjan bajarê ve jî fer nakir rewş heman awayî ye ya jî tenê camêrek tune gelek camêr hene ev camêrê ku hatiye dayîn jî wan dinimîne nûnertiya wan dike rengê wan ew dike dide. Niha karakterê jinê dema mirov behsa vê romanê dike ya jî mirov li romanê de nihêre jin wek siyekê di romanê de hey. Bawayekê em bêjin cihê jinê yê di wê serdemê de dide li ser sifrê li kê derê em bêjin di dilê camêr de li kê derê di dilê hevserekî hevjînekî de jin çi ye li ku derê ye lêpirsîna herî mezin camêr dike ji bo jinê ew di xwenasînê de li xwepirsînê de camêr li gor wê serdemê li gor karakterê wê serdemê cihekî xweştir dide jinê. Em bêjin hinekî din mirov dikare bibêje pêşverû ye lê dîsa ew kurum di dilê wî de di mejiyê wî de jî heyî yani her çi qas erênî û pêşverû bifikre jî ji bo jinê cuda bifikre jî ji civaka wê serdemê di dil wî de kurek hey dixwaze ku kurek jê re çê bibe paşê wê wî tiştî wî fikrî ji heşê xwe davê jê hewl dide ji heşê xwe derxe lê carekê diyar e tovek li wê derê hey yani em bêjin kurmek li wê derê hey jin li kê dera civakê li kê dera romanê hinekî behsa jin bikim. Hêvî bi kur ve hatiye girêdan bi mêr ve hatiye girêdan ji xwe navê wî jî nav jî wisa lê hatiye kirin û em bibêjin hesret daxwaz jî ew e. Tevî yani li gor dîsa fikra realîzmê ya jî fikra kesekî sosyalîst nêrîneke sosyalîst jin dikaribû hinekî din çalaktir bûya. Gelek berhemên bi vê rengîn de ên têkoşînê sosyalîzmê de jin çalak e, aktif e. Di nav kar û xebatan de keseke wisa li kêlekê na tamam em bibêjin hê ne lehenga sereke a ku civakê diguherîne û ve diguherîne û digîne armanca belkî hê ne ew e lê em bibêjin weka viya ew qasa li kêlekê jî nîne divir da bi rastî erê em ê li gora şert û mercê îroyî nenerxînin ne mimkün e ku em binerxînin jî lê dîsa jî ew e yani em bin ji ber ku hêvî bi kur ve hatiye girêdan bi mêr ve hatiye girêdan bibê nevê jin wek siyekî wek ew te got wek siyekî maye wek em bibin wisa li navberê hema xuya dike yani xwedî gotin hîna jî nîne tamam guherîn heye ew jî diguhere ketiye wê pêvajoyê rewşa berê tê rexne kirin naye ecibandin hinek hêvî hatine dayîn lê çalak nîne keseka ku ew ê civakê biguherîne veguherîne di wê astê de hîna nîne ew em vên lehengê nûjenxwaz nûjenparêz ê ku dixwaze civakeka nû ava bike hêna nîne belkî ji vê alî ve roman bawekî berfirehtir dikare bênirxandin lê
bê nirxandin jî dîsa tişert û mercê xwe de bê nirxandin. Di salên çilî, pêncî, şêstî ê civaka Kurdan rengê civaka Kurdan a bi giştî li ber çava bê girtin û wisa bê nirxandin ji derveyê rewşa xwe na. Yani böyle wisa di romanê de bi rastî her tişt heye mirov dikare bêje yani di sud rûpel ne pir zêde ku mirov ev qas tişta bêje lê di dawiyê de gelek tişt di serê mirovan de zelal dibin wek min berê jî got. Mesela di romanê de li gel ku İbrahim Ehmed ya jî lehengê wî ser lehengê wî em bêjin camêr e û camêr wek rêya rast berê xwe dide çiya û berê xwe dide şoreşê û dikeve nav şoreşgeran jî û me serî de jî behs kir hinekî em bêjin zimanê İbrahim Ehmed di devê camêr de ya jî dilê wan bi heman awayî dabêje li gel wê yekê jî xwarexne jî heye yani dema mirov dikare wisa jî bêje yani dema behsa kesan dike nebûna bêalîtiyê yani her karakter mecbûr e ku aliyekî bigire ya jî em bêjin carinan şoreşgeran ku neheqî li kesekê bikin ew mînakeke balkêş e lawe bi xwe lawe bi zimanê camêr e kesê ku têkiliya camêra bi cîhanê re em bêjin datîne guhê wî li derve lawe bi xwe kesekî bêalî ye em bêjin mirov tê nagîje ka yani wek kesekî li wê derê ku em bêjin ji alî birdozî ve mirov nizanin kîjan alî ye lê mirov dizane kesekî baş e kesekî xerab nîne kesekî dilsoz e kesekî ji camêr hez dike rewşê hinekî dibîne heta dike ku ew hêviya camêr nakuje ku di girtîgehê de dev ji xwe berdê dev ji dinyayê berdê dev ji hêviya xwe berdê ê ku hêviyekê dide û camêr ji bo wê hêviyê dijî ji bo wî hêwayî dijî lawey lê hevalên camêr ên ku wek camêr dijîn em bêjin difikirin carinan neheqiyê jî li lawe dikin ji bo bêalîtiya wî ev jî hinekî xwarexneyê jî yani bi awayekî ji xwe me got realîzma civakî bi awayekî bi rastî xweş radixe ber çavên mirovan. Niha lawe di tevna romanê de xwedî cihekî girîng e û di heman demê de ji bo camêr jî xwediyê cihekî pir girîng e ê ku camêr li ser piya digire bawayekî jî ew e yani bizanebûn a bi nezanî belkî bi ew nîne yani bi hestên welatparêziyê şoreşgeriyê an jî bi fikreke ku bûyî awayî bizanebûn bike belkî nîne lê bêyî ku di destê wî de be ya jî bêyî zanebûn wî li ser piya dihêle yani ji xwe ji serê romanê heta dawiyê jî rola wî ew e yani piştgir e piştgiriyê dide û dike ku camêr li ser piya bihêle û camêr jî bikarbe berbiderekî ve bimeşe yani teqez bê lawe camêr nikare wê meşê pêk bîne nikare wê pêvajoyê derbas bike meriv ji vî alîva lêbinê re roleke wî ya pir girîng heye belkî em bên bi awayê çîrokî lêbinê re bêjî kesekî bêlayen bêalî xuya dike ya jî kesekî aktif nîne ya jî em bên alî fikr û ramanê de xwediyê fikreka zêde nûjen an jî ew nîne jiyana xwe ya rojane hep debara xwe ya malê têkiliyên xwe yên take kesî belkî wisa ew dike lê na misyonek wî heye nivîskar misyonek lêbar kiriye û yani bi wî tevnê dihone bi wî camêr li ser piya dihêle camêr dike ku camêr bimeşe dike ku camêr bigê derekî yani teqez wek stûna konekî stûneke ku konekî li piya digire bêyî wî mirov dikare bêje ku ew ê camêr 10 sala bûyî awayî serpiya nesekin digeyê de nesekin ya tamam em bên hêwa
Kore camer wisa dizane wisa ew dike ya rastî hêviya ew ye. Ê ku ne hiştî di rastiyê de hêwa miriye lê ê ku bi hewldanê xwe kiriye ku nemre hêwa nemre hêwa bijî û camer jî wisa bizanbe wisa bijî wisa bifikre xeyalên xwe wisa ew bike li cîhanê wisa binêre lawe ye. Ya na ku lawe roja pêşîn de hêwa bikuşta ya jî mirina wî ragihanda pêvajo bi awayekî din çêdibû. Yani ew hêvî li wê derê qutibû dibû ku ji girtîgehê derneketa ya jî bi awayekî din derkete. Ji ber wê ji bo romanê ji bo jiyana camer hêmanekî bingehîne lehengekî bingehîn ê ew ye. Ê ku em bên fikra nivîskar a romanê a bingê a pêkne ji bo wî pir girîng e. Yani bê wî ew tiştê ku nivîskar dixwaze bibêje ew ê pêk nehata. Belê. Yani bi rastî romaneke ku mirov dikare bi rojan li serê biaxive her pêncî karakter me gotê de hene mirov dikare li her kesekê dû dirêjî biaxive lê em gihîştin dawiya bernameya xwe pir Kurd û Kurmancî kesek ku xwendevanek xwînerek Kurdî divê çima jana gel bixwîne? Gelek sedem hene. Yek yani romanek Kurdî heye me got îro ew wê têgihê wê navî em dikarin êdin bikarbînin ev heye. Ji bo ku em bizanbin ew ji ku gihîştiye kê derê. Di kîjan pêvajoya dan derbas bûye. Ji bo wê divê em bixwînin qodên romana Kurdî em fêm bikin hişmendiya ku romana Kurdî pêk aniye. Romana Kurdî li ser kîjan esasan ava bûye. Erê îro gelek rengê wê hene gelek fikr û ramanên cuda di romana Kurdî de tên vegotin tên derpêşkirin. Lê ya rastî fikra ku romana Kurdî a nûjen pêk aniye em bên fikra realîzme realîzma civakparêz e civakî ye. Divê em wê ew ê bizanbin ku em bizanbin gava ku me wêjeya Kurdî nirxand romana Kurdî nirxand em heqê her kesî bikarbin teslîm bikin li gor rastiya wê em binirxînin ne li gor fantaziyên xwe yê şexsî ya jî ku yek derkeve bêje wala min afran tenê ez hebûm tenê ew ji bo ku em çewtiyê wisa nekin em xwe bi giştî bi xwe bizanbin. Ji bo wê divê bêxwendin ji ber wê girîng e. Ew jî girîng e, Erebê Şemo jî girîng e, Elî Ebdirehman jî girîng e, Rahîmê Qazî jî girîng e. Vana pêşengên romana Kurdî ne, bingehên wê ne bê wan em romana Kurdî binirxînin an ser romana Kurdî gotina bikin em ê neheqiyê bikin. Ji ber wê divê meriv bixwîne û ji ber wê divê meriv li ser bisekne ya jî bikin mijar. Wek ku min got dema me mixabin qediya em spas dikim mamoste ji bo hatina te zêvîdarim em ê di bernameyên pêş de dîsa bi hevdûra li ser berhemên navborî jî bikaribin sohbet bikin. Belê temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameya xwe bi hêviya ku gotin her li gotinê zêde bibe bi hêviya ku her nivîs bi pêş bikeve di bernameyekê din de em ê dîsal pêşberî wevin bimînin xweşiyê de.